Piştî xwenîşandanên xelkê Şêladizê dijî bordûman û hêrişên supayê Tirkiya bo ser devera wan destpêka sala borî birêveçûyîn, desthilatê heweka mezin ya desteserkirina xelkê deverê dest pê kir û bi dehan kes zîndan kirin û ta niha jî çar kes mayîne û nehatîne azadkirin. Beşeka wan pêşmerge ne û mûçê wan jî hatiye birîn. Yet zîndan kire û bê mehkeme. Heta nika yek mehkeme jî hema eve girtiyê neyê qanûnê ne, girtiyê şexsan in. Ki Tirkiye bi layekê ve me şehîd ke rojane em ê devera me şehîda em ê dê topbaran kirin û ev zererên me dikevin. Ser wê çendê re desthilata partî li vêrê ew jî xelkê me digirît û siza didetin. Li vêrê çi ferq namîne navbeyna partî û Tirkiye. Ev deh heyve hindekê şan pêşmerge ne muaşê jî nedane. Erdogan rizqê wan kesê wan malê wan nabirîtin ku ev yê şerê wan jî dikin. Bes ev pêşmerge wan ev deh heyve hindekê şan xelkê xêra pê diketin. Êkê şanê girtiye tenê ew zalimên malê de. Dayika heyo, xêzana heyo biçûk. Kesekê dî nebû dahat bibete wê malê de. Ev deh heyve çi wijdane qebîl ketin tu vê serê pêşmergî xwe bîne. Tometên şilayê desthilatê bo van kesan hatine dirustkirin, têkelîkirine digel PKK'ê. Lê xelkê devera Şêladizê van tometan red dikin û dibêjin meremên siyasî li pişt vê çendê ne. Ji ber ku ta niha ew çar kesên mayî nehatine dadgehkirin. Heta nûke tometê ton kes nizanîn xwe belku malê ton jî nizanin ew ê çin pisyar ken ku sero çi hatine girtin nizanin ya muxleq e kes neşêtin tedexulê jî tê de biketin. Ca egerê ton defon diyor ka û çi guneha wan çi ye û xelk jî daxwaz ketin ku bêne azadkirin. Eger tometeka xiyaneteka welat yan tometeka dî dîv de hebû dayne dadgehkirin lê lewna çine ber dadgehê tewqifên ku xêr meseleka siyasî ye yan jî ya Wan ve girêdaye, mesele hizbî ne, tiştekî wisa ye heye. Pêş hefteyekê xelkê Şêladizê dubare xwenîşandanên nerazîbûnê dijî dagîrkarî û bordûmanên supayê Tirkiyê encam dan û desthilatê jî soza azadkirina girtiyan da xelkê deverê. Lê weko her car sozên xwe bi cih neyînan û ta niha jî çar kes bê dadgehîkirin zîndanê de ne û xêzanên wan jî bêyî hebûna jêderekê dahatî jiyaneka bi zehmet derbas dikin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Nahiya Şêladizê.